Jaliye penç keçikên xuşkê hevdûne ve peşengaka resmiyat vekirin. Li bajarê Amedê malbatek tev de resim wêne xez dikin. Wênesazên vê malbatê hemî keçikin. Hemî xuşkê hevdûne. Wêneseza yekem dayîk û bave. Wênesaza herî piçûk jî keçawana 6 salî. Biryar girtine ku peşengek vekin û hunera xwe a malbatî nîşanê hemî cîhanê bidin û ji bo jin û keçan bibin mînak. Livra resmi her penç keçamın jî resim çekine livra portre daha pir heye sureti insana heye livra keçamına Dilara Nur çar defa Türkiye birincisi bu. Yek car dünya birincisi bu. Yani Van'a hem şehri xu hem jî hunere emriya herkesi bilin. Valiyê Bajarê Amedê jî serdana peşengeha wêneyên pênc xuşka kir û got malbatek huneriye. Wan jî bi serdan û piştgiriyê xwestine ku xebatên bi vê rengî bila ji bo keçan bibe hêviyek ya jiyanê. Hunermend û zarokên ku serdana peşengeyê jî kirin ama jê pê dikin ku huner ji dilê mirovan tê. Jin û keş jî bi hestiyarin. Xebatên wan jî ciyê şanazî û pîrozkirinê ye. Evî tiştê, evî peşengiya ki keç van resma çekine ji bo jinê Kurd û keçê Kurd gelek azadîkî gelek mezin e. Wizan jiyana jin û keçê me Kurd wek mêrek Kurd ne pêşveçûnî tune bû. Divî holê de divî ana divî peşengî re gelek pêşiya jin û keçê Kurd ez bawerim ê vebe. Ez hewara min hatin wira pir xweş bû. Rozeyne hocam min e me çawa bibim. Pir xweş bû yana. Were pir xweş ya. Resma wê pir xweş bû. Li pêşengeyê de heştê û heft tablo hatin pêşkeşkirin. Wêneyên ku hatibûn xêzkirin jî bi piranî rûyê jinan e. Teknîkê ku hatiye bikaranîn bi giştî, bi boyaxên, bi don û tevlî heve. Di pêşengeyê de wêneyên ku hatine xêzkirin wê bêne firotin jî. Pêşenge wê hefteyek ji bo welatiyan vekirî bimîne. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.